Şikrî Şêxanî endamê Encûmena Giştî ya Mesedê ji Qamişlo mêvanê min e. Ez ê pirsê xwe di vê derbarê de jê bikim. Kak Şikrî dem baş. Spas tu mêvanê Rûdawê ye. Helwesta we weke Mesedê li ser vê proseya ku îro li Sûriyê birêve diçe çi ye? صباح الخير. Spêda baş. العملية الانتخابية التي Derbarê ev hilbijartinên ku evro dest pê dikin. عبارة عن عملية غير Proseyeka ne temam e ku bingehên wê ne dirist in çunku hindek şaşî tê de ne di binemayên wê de şaşî hene. Ev jî we dike ku ev proseye gelek ya dûr be ji hîvî û xwestên gelê Sûriyê bi giştî. Baş e. Têbîniyê we li ser vê proseyê çi ne? Divê çi tê de hatiba kirin heta ku hûn jê razî bana? هي هي ليست ملاحظات بس هي بس هي انما هي جملة Ne bi tenê têbînî ne belku komeka rexneyan e, rexneyên rasteqîne ku wekirî em li dijî vê proseyê bin. Ev proseye bi tevayî ne li wî astiye ku hîvî û umêdên gelê Sûriyê bi dest ve bîne. Çunku tenê pênc parêzgeh anku pênc parêzgeh beşdar nîne di van hilbijartinan de. Ev proseye jî lewra ya kêm û kasiye kem û kurtî tê de ne û me gelek rexne û guman jê hene. Baş e. Yanî nerînê we li ser mekanîzmê ye yan li ser yasaya vê hilbijartinê ye yan jî li ser birêveçûna hilbijartinê bi giştî ye? اولا هناك عدم وجود تعددية. Yekem firelayenî tê de nîne anku pişikdariya rasteqîne tê de nîne li destpêka proseya hilbijartinê ve heta niha tê de nîne ji destpêka desteya damezrand hilbijartinê ve û destnîşankirina xelkê hilbijêrer hîç pişikdariyeka rasteqîne tê de niye û şaşiyên binyewî tê de hene ku van şaşiya we kiriye ku xwest û hîviyên gelê Sûriyê piştî 15 sala bi dest nehên. Weke niha jî mêvanê min got, Komîta Bilind ya Hilbijartinan ji bo birêveçûna van hilbijartinan li navçeyên Rêveberiya Xweser ew li benda biserketina gotûbêjan in di navbera Şamê û Rêveberiya Xweser de. Diyar e ka di demeke nêz de dê rê bê dayîn bi van komîteyan ku li navçeyên we jî hilbijartinan birêve bibin. آسف الصوت ليس واضح. Biburin deng ne gelek zelal e lê wek ez têgehiştîm. حول المفاوضات التي تجري Ku derbarê danûstandinan e, derbarê danûstandinên navbera hikûmeta Sûriyê û şandên Rêveberiya Xweser û Hesedê. Belê بطء شديد في العملية عدم تجاوب pêvajo gelek bêhêdî birêve diçe û hikûmeta Sûriyê bersiv nebûye li ser çendîn xalên rêkeftina dehî Adarê. Ev jî wekirê ku pêvajo bi hêwaşî birêve biçe ji dehî Adarê ve heta niha tenê du kombûn hatine kirin digel hikûmeta Sûriyê. Dawî civîn kengî bûye? لم يصل السؤال بشكل جيد. Bibûre pirsyar Civîna neke. dawî kem kengî bûye? Tu dibêjî tenê du civîn ji Adarê heta niha hatiye saz kirin. الو Kak Şikrî pirsa xwe dubare dikim. Te got ku du civîn ji Adarê heta niha hatine lidarxistin di navbera şandên we û Şamê de. Dawî civîn kengî bûye? آخر اجتماع بين الطرفين Dawî civîn di navbera her du aliyan demekê dirêj beriya niha bû û li ragihandinê ji hatiye belavkirin. Lê. Me çaverê dikir ku civînek dî hatba kirin ku li Parîs hatibû danan bête kirin, lê belê çênebû, li Dîmeşqê jî çênebû û li dûyî 10 anku beriya sê roja biryar anku civînek hebû, biryar bû civînek bi amadebûna Emrîkiyan bête kirin lê ew jî nehate kirin anku pêvajo hêwaş bûye. Gelek demkuştin heye. Û hindek xalên din têne zêdekirin bo nava danûstandinan û di nav wan de têkhelkirina emnî û serbazî ku ev jî we dikin babetên din yên perwerdeyî, tenduristî û birêvebirinê bêne piştguhavêtin anku pêvajoyeke danûstandinê ya hêwaş li ber destê me ye ku Wezîrê Derve yê Sûriyê Esad Şêbanî doh zelalkirinek dabû got ku wan ti mew'ed, ti dem nedaye me ji bo civînê. Em ne li dijî danûstandinan in. Mebesta wî birêz Îlham Ehmed li gel Emrîkiyan. Lê em li meselê heta niha jî em di amadeyî ne bo danûstandinan û heta niha em piştevaniyê ji her pêvajoyeke danûstandinê dikîn. Çunku em li Bakurê Rojhelatê Sûriyê di amadeyî ne bo avakirina Sûriyeya nû, bo parastina êkparçeyiya axa Sûriyê bi tevaya xwe ve.